Îsraîl êrişên xwe li ser firokxaneyên Sûriyê zêde kirine ji bo astengkirina Tehranê di karanîna hêlên ezmanî de ji bo gihandina çekan bo hevalbendên xwe yên li Sûriyê û Libnanê di nav de jî Hizbullah. Wezareta Derve ya Sûriyê roja Çarşemê got ku ew êrişên ezmanî yên vê dawiyê yên Îsraîlê li ser jêrxaneyên sivîl wekû tawaneke şer dibînin. Îsraîl bi di van êrişan de dixwaze çi peyaman ragihîne û çima ew di van demên dawî de zêde bûne? Ji bo bersivdana van pirsan û hin pirsên din ên girêdayî vê mijarê niha Doktor Weysî Çiya, pisporê peywendiyên navnetewî li Îsraîlê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Doktor, Îsraîl hema di nav hefteyekê de du caran êrişî firokxaneya Helebê kir. Çima wê van rojên dawiyê ev êriş zêde kirine li gor xwendina te? Roj baş û gelek spas. A rastî ev ne dema dawî de ev Îsraîl ji destpê ji yanî ev demek dirêj e êrîşî hêzê Îranê û Hizbullah li Sûrî dike. Yanî ji ber ku Îsraîl wana ji bo xwe xeter dibîne li yanî dema îsal dema Remezanê de gelek êrîşê wisa ji hêl êgo ew ew wekîlê ya jî ew hevalbendê Îranê Taybetî ê Şiî û Hizbullah û êl Filistînê gelek êrîş birin ser Îsraîl û derdora 30 hemwelatiyê Îsraîl kuştin. Ji bo wêna Îsraîl ji ber ku ew li Îran ji wan re çeka dişîne, wan alîkariyê ji wan re dişîne, Îran ji bo wê Sûrî li Îsraîl li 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 taybetî li Bilafrigeha cê ku yanî Bilafrigehê ku ku Îran çeka dikişîne li wê derê dixîne û ji bo xwe biparêze, ji bo emniyeta xwe ji ber ku Îsraîl Îran û ew çalakiyê Îranê Ji bo xwe heyatî dibîne, ji bo wêna, ji bo parastina xwe li Sûrî lê dide. Baş e, baş e diktor, yanî em dizanin ku Rûsya ezmanê Sûriyê kontrol dike. Yanî ezmanê Sûriyê tev di destê Rûsyayê de. Wê demê gelo erêkirinek Rûsî heye ku Îsraîl karibe heta Helebê, parêzgeha Helebê di nava Sûriyê de ye êrişeke wiha pêk bîne? Helbet ew hene yanî ew heya cîkî Rûsya misadeyê dide ji ber ku di nav misadeyê dide hem li Tirkî jî car di Îsraîl jî ji bo parastina xwe û di nav wana de peyman heya çi hawîn bi çi hawî tînin ser ziman bi çi bi girêdayî ne ez wêna bi kûranî a rastî ez ser ne agahdar im lê mere vê tiştê jî bê ji alîkî de Rûsya mesajê dide Îranê dibê tu nixwe yanî tu ne azadî tu di hêla di saha Sûrî di axa Sûrî de dewleta Sûrî li gor xwe Siyasetkê bimeşînî û siyasetê ku yanî him li himber Îsraîlê ya xeterî ji ber ku Îran bi xwe acenda xwe bi xwe heye ku li wê derê axa Sûrî û bi hevalbendê xwe ji xwe bi kar tîne. Ji bo wê Rûsya heya cihekî çavê xwe jêr digire di nav wan dîplomasiyan mesela tay bi ara mesela ew jî tê zanîn mimkun e bi wê jî bi girêdayî bime Îsraîl ew sanksiyonê ku li dijî Rûsya pêk tên tev li wana nabe. Yanî mimkun e di wir de ji her du aliyê de wisa ew berjewendiya her du aliya hebe ji bo wê çavê xwe ji her du alî ji tiştna digirin. Baş e Doktor eger em bidin ber çavan ku hewleke mezin di demeke dirêj de heye ku rêkeftina navokî di navbêna bi taybetî Amerîka û Îranê de pêk were ji ber ku berê di navbêna welatên din de û Îranê de hebû. Hinek dibêjin, hinek çavdêr dibêjin ku rengê Îsraîl vê yekê dike ji bo wê rêkeftinê têk bibe. Tiştekî wiha heye, yanî rêkeftineke wiha dikare rewşê li ser erdê baş bike yan têk bibe li gor xwendina te eger tu bi kurtî bersivan bidî. Belê weko manî ser ziman yanî ev êrîşê Îsraîl ku li Sûrî li nuqteyê Îranê dixin ne nû ye. Lê mimkun e pê bi girêdayî bilê ez bawer nakim ji ber ku Amerîka jî rêyedarê Amerîka anî ser ziman ku ev peyman bi zû nayê yanî demek kurt nêz di nayê bi cî de. Û ji bo wê Îsayî ji xwe dîplomasîk dîplomasiya xwe dimeşîne niha jî gelek rêyedarên wan ê nûnerê dewletê niha li Washington ku li wê derê hevdîtina çêdikin. Yanî ji xwe ew dîrek kontakt heye, dîrek dan û sendin heye û dîrek ji wan re tînin ser ziman. Yanî mimkun e bandor lê hebe lê wek min got ev êrîşê Îsraîl ne nû ne, ji zû de hene. Yanî ji destpêka çar pênc sal ji destpêka ku ku ew Sûrî şer dest pê kir. Belê nerîna te gihişt Doktor Weysî dawa lêbûrinê dikim em digihin dema dawiyê. Doktor Weysî Çiya pisporê peywendiyên navnetewî li Îsraîlê gelek spas ji bo dema te. Spas xweş. Xweş baş.